Belê bînerê me silav ji we re hemû temaşvanên hêja re cejna Newrozê li we û li hemû temaşvanên Ronahî TV pîroz be. Niha bi fermî bajarê Dêrikê dest bi bernama Newrozê dikin. Newroza 2026 di bin dirûşmeya em ê agirê Newrozê bikin Newroza Azadiya Rêber Ocalan û avakirina Yekîtiya Demokratîk ya gelê Kurd. Niha di van kîlan de bernameya Newrozê li bajarê Dêrik êdî dest pê dike. Gelên bajarê Dêrikê herêma Koçerat, herêma Berav êdî berê xwe didin qada Şehîd Çîçek da ku dest bi pîrozbahiya Newroza 2026an bikin. Newroza Silêmaniyê! Newroza Amedê! Newroza Mehabadê! Belê bînerê me bi coşên mezin êdî li bajarê Dêrikê Newroza 2026an pêşwazî dike, pîroz dike. Em dixwazin peyama Dayikên Aştî bigirin ku bi hêjmarên mezin li derê beşdar bûne. Peyama we ji bo Newroza 2026an çi ye? Dayê Newroza we pîroz be, peyama we çi ye? Newroza we jî pîroz be îro. Ez gelê Kurd hemû vê Eyda Newroz pîroz dikim. Eyda Newroz weke tu bêjê yanî tu bêjê asarekî Kurda ye. Weke asareke ji Kurda re ye. Ez serketinê ji cemî Kurda re dixwazim. Û ez bêjim.